Gava şitil mezin dibe. Ev navê filmekî komîna filma Rojavayê. Hefteya borîdîsa di vê bernameyê de me nûçeya wê çêkiribû ji ber ku li festîvalek filma ya Uruguay xelata filmê herî baş girtibû. Dûrneçû piştî çem roja vê cerê jî li Japonya dîsa ev film xelata filmê herî baş girt. Niha em ê hem vê nûçeya xwe bînin ser ekranê hem jî hevpeyvîneke ku me bi derhêne rêger Azad Kayara kiriye em ê pevre temaşe bikin bêka çi gotiye çi bersiv daye pirsên me. 作品賞の発表です。堀光副知事、お願いいたします。So announcing the grand prize winner will be Mr. Horimitsu, please. 最優秀作品賞、この苗が育つ頃に、レーゲル・アサド・カヤ監督。おめでとうございます。The winner is When the Seedlings Grow by Reger Azad Kaya. Congratulations. Filmê gava şitil mezin dibin ku komîna filma Rojava çêkiriye di bîstemîn mihrîcena filman a Skipsti International a Japonyayê de xelata filmê baştirîn wergirt. Filmê gava şitil mezin dibin ku li ser jiyana rojane ya malbateke Kobanê ku bi firotina mas debara xwedîkê ye, balê dikişîne ser guherîn û pêşketina civakîbûna nû ya piştî şer û şoreşê. Film ji aliyê komîna filma Rojava ve bi derhêneriya Rêger Azad ve hatiye çêkirin. Film herî dawî di bîstemîn mihrîcena Skipsti International de sînema a Japonyayê de di nav 1246 filman de filmê herî baş hat hilbijartin. Film wê di rojên pêş de li Komî gava şitil mezin dibin di nav şoreşê Rojava da penasî jiyanê rojanê dike. Ji vê rojê de jî em dibînin ku vê welatê ji vê bajarê şerekî mezin qewimiye û piştî vê şerê di nav civakê de bandorên şer li guhartinên bi şoreşê re û ji pêşerojê şoreşê ji wan hemû bi awayekî çîrokekî mas firotinê de derdikeve pêş. Tiştê ku sedem bû ku em filmekî wisa bikişînin. Li serî de bi şoreşê Rojava jî niha rewşên heyî de wek şitilekî ye. Ev şitil bi demî re, bi kedê re, bi tekoşînê re mezin bû û bi darekî. Ji vê bingehê de ji nav film de şoreş, şitil û zarok sayede her derî filmekî hazırtî filmê de, kişanê filmê de zor û zehmetî heye. Ji Rojava da jî heye. Rojava da tabii encamên bandorên şer heye vaxtê film kişandinê de. Ji ber ku film tevgerekî ji rehattir dixwaze, demekî rehattir dixwaze hem alî lêhorbînê de hem alî hazırtî de hem alî ji vê atmosferê avakirinê de agahiyên şer roj be roj zêde dibû. Ji alî dagirkeriya devletê Tirkiye de her tim tehdîdên şer hebû ser Rojava. Ber vî kişanê vî xilas be ev agahiyana zêde jî bû. Ji ber vî me hevil de bi lez filmê xilas kin, kişanê film xilas kin ji ekîp jî film jî bixin evlehî. Zor û zehmetî film kişandinê film heye Rojava'da ama ji vî zêdetir jî derfetê heye, derfetê film kişandinê heye. Ji ber ku bi hêzê xwe şoreşê digire. û piştê şerê Serêkanî şehîd ket. Sînemayê Rojavayê Kurdistanê de komîna filma Rojava'da bi sînemayê Kurdistanê de kedê mazde qerarat pir e. Ji wek sînemager bi salan ve derê kar kir, ket da pir berhem de cîgirt û bi xwedî kedekî. Beriya wî jî ji xwe Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê de jî xebatê sînema meşandiye. Nav kişanê film de kedê eval mazdek pir e ji ber wî em vir jî kirine. Ji ber wî jî berhem nasekine. Ji demên pêş berhemên sînemayî pêş bikeve.
Tiştê ku me demeşandin ev armancı. Em jî ji girêdayê wê armancê dema pêşî berhemên nû derxistin.